Em koma şêstemîn ji koma 59 werdigirin. Heta tecrîda ser Rêber Apo ranebe, em bêjin faşîzm nêr û hilweşandin, Kurdistan azad nebe, bi Rêber Apo re azad em bijîn. Ser vê esasê çalakiyê me hemû berdewam dike û ser vê vê mebestê em hemû hevalê çalakger ê saha Ewropayê, ê girtîgeha de, ê li Başûr, ê Rojava, Rojhilat hemû hevala re silav dikin, serkeftin dixwazin. Em dê çalakiyê xwe daha zêde mezin bikin. Silav û rêz.